بازاروکê gerok anku bazarê şembiyê li bajarê Amûdê, bazarê Erebûka li Qamişlo, bazara sêşembe an çarşembe ku navê wê bazarê li gor navê rojên heftiyê yên ku tê de ew bazar tê veguhestin, ji taxekê bo taxekê tê guhertin. An jî ji bajarokekî bo bajarokekî dî tê veguhestin. Ew bazar bûye diyardeyek û bûye cih û mebesta xelkên devera Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê ku bi taybet jin berê xwe didin wê bazarê ku nirxê kerestên xwarinê û pêwîstiyên navmalê û cil û bergan ji bazarê herzantir tê bidestxistin. Ew bazar li cihê xwe li nav taxan yan jî meydan û kolanên fireh ku cihê Erebokên wan bazaran tê de hebe û ji ber ku bazareke gerok e û rojê li taxekê cihê xwe digire, navê wî li her taxekê li gor roja vegirtina wî ye. Wekû nemûne ew bazar li bajarê Hesekê li taxa Xiwêran bazara çarşembê tê naskirin û roja sêşembe li taxa Mişêrfê ye û li Nişwayê bazara yekşembê ye. Bêhteriya kerest û pêwîstiyên ku li wê bazarê tên firotin ji cûrê normal û normal kêmtir in û firoşkar û kirêyar ji welatiyên xwedan rewşeka aborî hejarin. Bazara Ereboka, bazara veguhêz, bazara Sebtê, sêşembe û her çi navek be lê bêkirin, bazarê hejar û kêmdirava ye ku dikarin pêwîstiyên xwe bi nirxekî guncaw li gor destkeftê xwe bi dest vebînin ku heftiyê bi temamî çaveriya wê rojê dikin û hemû pêwîstiyên xwe ji bo wê heftiyê jê dabîn dikin. Şêrîn Kîlo